van siyasi namelerine hemi beyazma ve Türkiye İlo Cibinameyi ve Milo Kavletiye Birliği ve platforma ihtiyacını kurte Bakur Mangavazi İmeyi Esbalar Türkiye Milisaneti zaten Militeri Mütüşe Kolar Türkiye Seriye Çapemeni Kişan kurduğu her şart adişi Emeği modeli Bakur şüphirdi Riyava Uriya gerek siyasi ve meclisine emeği dengeruba fikirin olan büyük hediyeleri Berez Uvazır Berat'na Mebari Faktörü'nde yaşıket namelerine İnisiyatifayla İhtiyar Demokratik namelerine Sazi UDGB'ne İslamia Mezopotamya namelerine Havalime-i Teşah Şareda Ferşarada Emeldirin Vekil Emeldirin Rasti Bakur Tegayis Stunus Asirpe İlolbere Ezemafi Ahatire Birim Dareşkan Şobu Bilisa Platformayı ihtiyacını Kürt ve Hukuyunu ve Davgaziyameçi gerek Sivas Jardi Eskelan'a ve Mağurama. Selam Reis. Ez jî xêratna we hemiyat bikim. Yekîtiya jinê Kurd bingeha yekîtiya neteweya demokratîk e. Weke hemû gelên li herêmê em li ser erdnîkariya xwe ji her demê zêdetir bi rewşa kaos şer re rûbirû ne. Îro li ser İsraîlê bi piştgiriya hêzên emperyalîst xwestin ku ji nû vê teşeyeke rojhilata navîn. Rejima nû ya Sûriyeyê ku bi tevlîbûna bermahiyên Daişê hate avakirin û ji aliyê hêzên hegemonîk ve tê xwestin ku xwe paqij bike û rewatiyê bistîne di meha adara 2025 de li Laskiyeyê Elewî û di tîrmeha 2025 de li Swêdayê gelê Durzî li ber çavên hemû cîhanê bi êrişên hovane di komkujiyê re derbas kirin. Ev çeteyên cihadîst ku dijminê jinan, gelan, komên baweriyan, cuda û hemî mirovahiyê ne bi riyeke wiha erêkirin û destûrê ji hêzên serdest stendin û xwestin ku qirkirina Kurdan jî pêk bînin. Ev destûr û erêkirina di şeşê rêbendanê de bi navbenkariya DEAyê piştgiriya Fransa û di bin çavdêriya Tirkiyeyê de li Parîsê di civîna Şam û İsraîlê de hate dayîn. Heman êvarê li Helebê li navçe û taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bi destê hikûmeta şara û çeteyan êrîş li ser Kurdan hate kirin û heman rewş û xetere îro jî bi dorpêçkirina Kobanê didome. Bi vê konseptê dixwazin ku 100 sal piştî peymana Lozanê dîsa Kurdan li derveyê hiqûqê bigirin. Ev 14 salê ku bi perspektîfa neteweya demokratîk li dijî şer, tundî, metingerî û dijminatiya jinê Rojhilatê Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê dixwazin ku rêveberiya demokratîk a ku hatiye avakirin were tunekirin û ji holê rabe û ji bo entegrasyona ku tê plankirin were astenkirin û hemû polîtîkayên zext û zordariyê xistine meriyetê. Ev dorpêçkirin û şerên ên li Rojavayê Kurdistanê li dijî hebûna gelan û baweriyan bi taybetî jî li Kobanê li dijî Kurdan bûye navenda berjewendî û nîşandana mezinahî û xurtbûna hêzên serdest û hevkarên wan ên li herêmê. Ev hêzên kapîtalîst û metînger armanj dikin ku şoreşa Rojava ku şoreşeke jinan e behna wê biçikînin wê tune bikin û ji holê rakin. Ji ber vê yekê jî li rojhilata navîn
ji bo îradaya gelan a jiyana hevpar û aştiyane asteng bikin têk bibin kompleyek wiha ya navnetewî xistin devrê. Divê eşkera û vekirî were gotin ku ev komplo di pêvajoya aştî û civaka demokratîk de pêk hat. Tam jî di demeke wiha de pêkhatina komployeke bi vî rengî hedefgirtina vê pêvajoyê ku bi Tirkiyeyê re pêş diket, ev jî xaleke girîng e ku divê li serê were seknandin. Ev rewşa heyî planek li dijî destkeftiyên Kurdanê ku di dîrokê de tevî her cure zext û zordariyan metîngerî û polîtikayên tunekirina Kurd bi berxwedan û berdêlên mezin bi dest xistine. Ev li dijî di perspektîfa çareseriyê ya azadî demokratîk û jiyana hevpara Birêz Abla Öcalan hatiye pêşxistin. Lê tevê ku hêzên emperyalîst dixwazin li herêm û erdnîgariya me gengeşî û tevliheviyê biafirînin û tu zagonên navneteweyî nas nakin, bi nêzîkatiya ez her tiştî dikarim bikim tev geriya bin jî ev xwesteka wan dîsa bi berxwedana Kurdan têk çû û bêwate bûye. Gelê Kurd bi parastina xwe ya mezin, bi berxwedana xwe, bi avakirina hêza xwe ya polîtîk û rêxistinî xwe îspat kiriye û hêz û hebûna xwe bi cîhanê daye qebûlkirin. Tekoşîna azadiya Kurdistanê bi pratikên xwe yên berê û bi taybetî bi daneheviya xwe ya di 5 salên dawî de wergirtiye, nîşan da ku xwedî wê hêz û şiyanê ye dikare hemû Kurd û Kurdistaniyan bîne cemhev û li dora hev kom bike. Îro em vê yekê bi zelalî dibînin ku li çar aliyên Kurdistanê û li her deverên cîhanê di dorpêçkirina kobanê de Kurd bi rojan demeke dirêj li qad û kolanan yek rêz dibin û bi yekdengî diqîrin. Berxwedana kobanê û li hemberî vê dorpêçkirina bêdeng nebûna gelê Kurd ji aliyê civakî û hestiyarî ve girêdan û helwesteke hevpar û xurt di nava gelê me de avakir. Ji bo rojavaya Yekîtiya Neteweyî pêkanî û sînorên çêkirî yên li Kurdistanê hatine xêzkirin bêwate kir. Di vê pêvajoyê de ku tê xwestin peymana Sykes-Picot were nûkirin, ji bo Kurdan Yekîtiya Neteweyî êdî bûye pêwîst û pêdiviyek jiyanî û jêneger. Ev li her Kurd û Kurdistaniyan ferz e. Siyaseta Kurd jî ji aliyê gel ve bi pirsa ku îro nebe kengê re rûhrûmaye, divê siyaseta Kurd jî berpirsyariya xwe pêk bîne. Hêza herî dînamîk a avakirina Yekîtiya Neteweyî ya demokratîk bêguman tekoşîna jinên azada Kurdistanê ye ku îro ji bo tekoşîna jinan a cîhanê jî mînak û çavkanî ye. Ev pêşketin û pêşengiya jinan bingeha pêkanîna Yekîtiya Neteweyî amade kiriye. Jinên Kurd û jinên Kurdistanê ku li hemû Kurdistanê û cîhanê tekoşîneke bêhempa û bênavber didin, xwedî zanîn, danehevî û hêzin ku pêşengiya Yekîtiya Neteweyî ya gel jî bikin. Erdnîgariya Kurdistanê ya ku bê sûtatu hatiye hiştin û veguheriye cih û warê talan û metîngeriyê li vê derê bi taybetî li ser bedena jinê lê hemû nirxên mirovahiyê têne têkbirin û binpêkirin. Me gelek mînak dîtin ku kiryarên nemirovahiyê û pêkanîna zihniyeta Daişê ne ku li dijî jinên şerker pêk hatin.
Ji bo Kurdan jin û hemû tiştên li ser jinê pîroz in. Lê ev hov û barbarên vê demê dixwazin wan tune bikin. Keziya porê qutkirî ku wan parve kir û nîşan da îro ji bo jinan bûye sembola azadiyê û çalakiya poronandinê ya jinên Kurd û jinên cîhanê tevgereke rêxistinî ya ji xweber çêkir. Her wiha di nav hemû Kurdan de pîroziya wî an wê çêbûye hesta yekîtiya neteweyî gihand asta herî bilind. Hest û heşmendiya neteweyî ya ku di nava gelê Kurd de hate afirandin û pêş ket Kurdên ku ji xadan dernakevin û qadê naterkînin û di her şertan de doz û daxwazên xwe yên maf û azadiyê dikin, êdî ev hatiye fêmkirin pêşiya wê nayê girtin û nayê rawestandin. Herçend ev sekna qewî û bi biryar hin gav bêzên ekonomîk dabe avêtin jî divê nejbîrkirin siyaseta tunekirinê ya ku di dîrokê de her tim li ser karê dibe ku her gav dîsa bikeve meryetê. Îro pêkanîna yekîtiya demokratîk a gelê Kurd bi awayekî stratejîk li ser esasê îradeya azad a jinan û her wisa girtina dest dîrokê ye. Ev stratejî ku ji aliyê jinan ve jî li ser bibingeha peymana civakî were diyarkirin. Ev garantiya jiyana hevpar a Kurdan û hemû cudahî, reng û dengan e. Ji ber ku yekîtiya jinên Kurd xerca yekîtiya neteweyî û yekîtiya neteweya demokratîk e. Li ser vê bingehê divê pêvajoya hesas, nazik û girîng de bi rihê jin, jiyan, azadî yê em li hemû jinên Kurd ên li Kurdistan û yên ku li devera cihanê dijîn bang dikin û dibêjin werin cem hev bi pêşengiya yekîtiya neteweyî ya Kurd ji bo em te bi hev re aştî civaka demokratîk ava bikin, em we vedixwînin civîna Kurdê di doyê adara 2026 de li Amedê were darxistin. Platforma Yekîtiya Jinên Kurd a Bakur. Yani aslında kendi sazlığı kalkıp kuşundan beri sazlığı İlolur bakıp Teknik beşikli en kongreya yekitiya netevi bulası güber beşikli sekine evivan Kurd nahesine ev amasi ev dağımı bir şey yekitiya gerek kaldı.